Gundên Efrînê yên Sînûrî ku rastî şer û pevçûnên giran hatibûn û ji ber êrişên asmanî û bejayî piraniya xelkê gundên xwe bicihêştin û berê xwe dabûn navenda bajêr û ji wir beşek mezin berê xwe dana gundên Çiyayê Lêlûn û derdora Helebê. Lê piştî rawestandina şer beşek mezin hewildan vegerin gundên xwe. Lê rêgirî ji aliyên pêdê li kampên derbederên Efrînê û li aliyekî din rêgirî ji Tirkiye û grûpên çekdar ve hat û têne kirin. Gundê Elbîskê yê navçeya Raco yek ji gundên ku rêgirî ji aliyê grûpên çekdar ve têne kirin û nahêlin xelkê gund vegerin cih û warên xwe. Gundê Elbîskê di dema pêdê de şûnwarên giran lê hatin dîtin û wek di van wêneyan de têne xuyakirin ku wêneyên taybet ji Arkerê hatine şandin yên taybet bi gundê Elbîskê ne. Li gora xeftina jêdera taybet ji Arkerê gotiye ku çend heyvan ve rêgirî ji aliyê grûpên çekdar ve ji xelkê gund re têne kirin û nahêlin bi çi şêweyekî tu malbat derbasî gund bibin ji ber ku bi amêr û alavên kulanê û serpereştiya pisporên şûnwaran kar di wî gundî de dikin û çend heyvan ve karê kulanê dikin û şûnwarên têne rakirin ji xwe re birine û dizîne. Jêderê herwiha serbar kir ku bi tenê du malbat beriya çend rojan rê dana wan ku derbasî gundên xwe bibin û di çarçoveya mehên borî bi bahaneya binavkirina gundê Elbîskê bi xaleke leşkerî rêgirî dihate kirin. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava gund û navçeyên Çiyayê Kurmênc û karê kulanê bi mebesta derxistina şûnwaran dikin û bi taybet navçeya Raco û gundên wê yên Sînûrî rêgirî bi bahaneya hebûna mayînan û binavkirina xalên leşkerî nahêlin xelk vegerin warên xwe û bi wê yekê digihînin armanca xwe di dizî û talankirinê de.